Hêrişa çekdarî ya roja Îniyê li Navenda Çanda Kurdî û Sertiraşxaneyekê li Parîs ya ku bûye egerê kuştina sê kesên Kurd li herêma Deh ya bajêr ya herî qelebalix, cihê ku hejmareka zor a xwaringeh û dukanên civaka Kurdan lê heyn, bû egerê nerazîbûna civaka Kurdan. Em di kolanê de dimeşiyan me dengê çekan bihîst. Em li xwe zivirîn me dît ku xelk yê çep û rast direvin. Piştî pênc-şeş deqîqeyan ji ber ku em kesên ku di salonê de kar dikin nas dikin, em çûne salonê. Me dît ku wan zilamek pîr dirêj kiriye di odeyê de û sê kesên birîndar li wê derê ne. Paşî min telefona hawarhatinê kir, ez û miyê ku telefona polîsan kirî û gotî birîndar hene. Roja Duşembê Fransa goma lêkirî tawanbar kir bi kuştina sê kesên Kurd li Parîs, di demekî de ku bi sedan kes li paytextê Fransa meşe kirin bo rêzgirtin li qurbaniyan. Ev teqekirin li Navenda Çanda Kurdî her wisa li xwaringehekê û li sertiraşxanekê beramber Navenda Çandê hate encamdan. Em heta evroke jî bi rastî sedemên vê hêrişê nizanîn. Lêkolîn ya berdewam e. Desthilatdar dibêjin tawanbariyê 69 salî dan bi tawana xwe kir û bi mawê rojekê li navendek deronî maye berî bihête veguhastin bo zîndana polîsan. Çavkaniyeke dadweriyê got ku dadwerî ew kujek, bi kuştin, hewldana kuştinê ji ber nejad, regez, netewe yan ayîn, her wisa bi bikarînana çekê bêdestîrî tawanbar kir. Bikuj kesekî Fransî ye 69 salî ye, ew ne ji aliyê saziyên îstîxbaratî ne jî ji aliyê DGSI û îstîxbarata Parîsê û muxaberata herêmî nas kiriye. Ez bawer dikim ku li hevguhertina pêzanînan li gel Wezîrê Dadê û Îstîxbarata Girtîgehan ya derbarê radîkaliya wî hatiye kirin. Ji ber wê yekê nahêt piştrastkirin ku wî qet girêdanek siyasî hebe. Heta ku sedemê armancgirtina biyaniyan jî ne zelal e. Lê ev tenê dê di lêkolînên dadweriyê de bihê erêkirin. Beşek ji komelgeha Kurdan gumanên xwe aşkera kirin ku Tirkiye dest di vê hêrişa roja Eyniyê de hebûye. Lê Ferensa çi ragihandinek derbarey vê yekê nekiriye. Beşek ji xwepêşanderan alayên Partiya Karkerên Kurdistanê helgirtibûn û çendên dî jî dirûşm bilind kiribûn ku Tirkiye bi welatekî kujek tawanbar kiriye û peywendî bi evê hêrişê ve heye. Her wisa çend xwepêşanderan hêrisa xwe li hember saziyên ewlekariya Fransî diyar kirin û gotin ku ewan karekê wiha nekiriye ku rê li ber hêrişê bigirin. Kürt aktivistlere saldırıyorlar. Çi peywendiya vî kesî bi Kurdan re nîne. Dema ew di girtîgehê ve bû hatiye plan û rêkxistin. Kî li pişt vê plan û rêkxistinê ye? Kê ev kese li girtîgehê înaye der û welê kiriye ku êrişî Kurdan bike? Kî li pişt vê planê ye? Li Parîsê navendeke nediyar heye. Êrişên çekdarî li dij Kurdan dikin. Erka hikûmeta Parîsê ye ku vê tariyê ronî bike û bibîne kane kî li pişt van planên tarî ye. Raya gelê me û saziyên me ew e ku dewleta Tirk îstîxbarata Tirk e. Li vir êrişên çekdarî li dij Kurdan dikin. Lê ev erka dewleta Fransa ye ku lêkolîn bike û vê dozê ronî bike û gelê me li bendê ye. Roja Duşembê bi sedan kesan li herêma Dehiya Parîs meşe kirin û dirûşmên Şehîd Namirin helgirtibûn û her wisa daxwaza rastî û dadperweriyê dikirin. Hatîn Mayê, Dengê Amerîka, Washington.